Temaşevanên hêja, ji xwe di nav kolanên Kobanî de ez digeriyam. Min ev zarok dîn bala min kişand. Ez li kêlek wan sekinî min dixwest dîmenekî normal ji bo Facebookê çêbikim ku dilê gelê me derveyî welat rehet be li ser xelkê Kobanî ji ber ku înternet qut bûye. Lê dema çawa min kemîreyê telefonê vekir got Bijî Kurdistan em Kurd in. Ji ber wê min got divê di nav televîzyonê de jî ev tişt were parvekirin. Ka em niha li zarokan guhdar kin. Zarokên Kurdan, şêrên Kurdan. Niha hûn li vê derê çi dikin? Em paraziya hewaretê xwe dikin. Hewaretê xwe dikin. Lê li dijmin ku werî keve. Her bijî ji te re. Lê tu çi dikî? Tu jî paristinê dikî. Wela tu hinekî fedî. Tamam. We got, we got em Kurd in? Erê em Kurd in serbilind in. Her bijî ji we re. Malbata we li kur e? Malê we li kur e? Malê min New York e. Vê şevê hûn natirsin? Na. Saet bûye dazdeh şev. Şalê min. We dewriyê hevalê me ne. Tamam saeta we xweş bê her bijî ji we re.